Doktor Murşid Meşûq Xeznewî ye. Li stûdyo mîvanê min e. Me nehîşt zêde li mal bimîne. Doktor tu bi xêr hatî. Gelek spas ke kê dil bixwîn. Kesayetiyeke olî ya naskirî ye. Kurd hemû wî nas dikin li her çar parçeyên Kurdistanê. Ji Siûdî got ez min xwe bi lez gihande Norwêcê ne doktor? Hema teqrîben 24 saet ez li Norwêcê mam û ez gihiştime te. Siûdî bûyî? Ez li Siûdiyê bûm. Çûyî? Çûm Nerwîc roja pêşembê. În ez gihiştim Almanya. Şemiyê jî harim vir. Me nehiştê doktor Murşid têr rakeve û zarokên xwe jî bibîne. Tu bi xêr hatî Hewlêrê. Gelek spas bo te yanî bo vê ve xwestinê jî û spas bo te bo heme karmendê Rûdaw. Hêvîdar im karê we karekî pîroz e û serkeftî be înşallah. Her hebî doktor. Çend sal in li li Norwêj dimînî? Mixabin eva 18 sal. 18 sal. 18 sal. Zehmet e doktor? Bê goman zehmet e ji ber ku em ne weke xelkê penaber in. Em li ser şopa pêxembera meşîne. Demê ku pêxember ji welatê xwe penaber bûne, ji mecbûrî derketine. Berê xwe dane welatê xwe, jê re gotiye Xwedê zanê çi qat li ber dilê min şêrîn î. Û eger zor li min nehatibe kirin, ez ti carî ji welatê xwe dernediketim. Welatê me şêrîn e. Te tu caran texmîn dikir ku rojekê tê biçî li Norwêj, li welatekî Ewropa? Rojekî jî ji min re nebûwe xeyal. Wela xeyal jî di serî jî derbas nebûwe. Welakin di eynê weqt de jî qedera miletê me, pirsgirêkê gotêne serê vî miletî, îşkenceyî gotê, heqê gotê xwarin, miletê me mecbûr dike. Ew mecbûrî jî ku nebûba ji alîkî ve, dibe ku dengê miletê me negihîştiba dinyayê. Yanî rast e diaspora ji milekî ve belkî kêmasîkî wê heye, em ji welatê xwe penaber dibin, em derdikevin, em bi hesreta welatê xwe dimênin. Lakin di eynê weqt de jî xîzmetek jî heye, karek jî heye, dengekî vî miletî digihênê wan hêzên navnetewî bê wê jî nedibû. Em li kurê Qamişlo bim, ti kurê Kobanê bê li wan gundan mirûnin û em wan qêriya bikin, ewqa îşkence û hema ser halê xwe de bigirîn, bêyî ku hin ji me xebatê bikin, xizmetê bikin, kedê bikin ku ev dengê hana bigihê di nav newdeltê navtewî, bê wê jî nedibû. Lê doktor hûn binemaleke gelekî naskirî ne, gelekî hezkirî ne. Bavê te rehmetî Doktor Meşûq Xeznewî kesayetiyeke gelekî girîng bû, şehîd bû. Zehmet e li Ewropa yanî ji maleke vî rengî derkevî bibî li Ewropa bibî koçber zehmetî dibînî Doktor Murşid? Zehmetiya me ne olî ye. Ez mirovek îro li welatê Ewropa jiyan dikim eva 18 sal derbas bû. Ti zehmetiyê min wek însan jî nînin. Ti zehmetiyê min wek oldar jî nînin. Zehmetiyê min wek kurdek heye. Belê ze ew zehmetî îro metirsîkî mezin heye. Ez gelek cara vê dibêjim. Îro min ewa 18 sal çêbû. Wextê ku ez derketim emrê girtinê ser min hebû. Min karîbû di riya dosta de, di riya hevala de, di riya dostên Ewropî, dewletên ku a piştgirtiya miletê Kurd dikirin, min karîbû ez şexsê murşid, nefsa murşid ez xilas bikim, ez azad bikim ji girtinekê, ji tirsa kuştinekê. Elhamdulillah em ji wê xilas bûn. Lakin em di metirsîkî gelekî mezin de me. Di matematîkê de îro ez bavê pênc zaroa me, hevalnê me hene ê ku du zaro ne ê sê zaro ne. Metirsî ew e ku li ser dema dirêj ez wan pênc zaroka winda bikim wek kurd. Hinganê di matematîkê de ez xisirîm. Yanî min nefsek ji welat xilas kir, min azad kir ji rejîma Be'sê. Demê ku ez pênc însana li kolanê Ewropa winda bikim, demek ez bi ser neketim. Deqokê diktor. Xeter heye yanî. Yani, Bêguman. Yani ew ew yanî mesela Kurdek li Ewropa dikare çi bike? Kurdê li Ewropa karin gelek tiştî bikin. Mixabin em heta niha te dinha behs kir destpêka gotina xwe de te got êdî Kurdê me dest pê kirine. Laptek heye, rast e ew gotin cihê xwe de ye, nayê înkarkirin. Tiştin hene li ber çavan e. Lakin ew tiştê ku li ber çavan jî ne li gorî daxwaziyê me ne. Yanî ez diaxivim ne bi rengê şexs, ez diaxivim bi rengê parastina netewî. Ew parastina netewî miletê me yê ku li diaspora zengîlîke ji miletê Kurd re, ji Kurdistanê re, ji pêşerojê ve. Demê ku Kurdê me, zarwê me sobe bi xwe nehsê bi kurdîtiya xwe, ew zaro winda dibe. Û ewna ji min re resmalek e, ewna ji min re piştgirtîk e ku siba lobîkî kurdî bê avakirin. Demê ku xizmetek bê neyê kirin, mixabin heta niha ew xizmet. Qels e. Ya diaspora. A, ji aliyê ziman ve zarokê me gelek winda bûne ji aliyê ziman ve. Ji aliyê çanda kurdî ve îro te behs kir, bêguman em em ji wê roja yanî azadbûna Kobanê em pîroz dikin, tevlû ku êşekî me heye, gelek miletê me, gêncê me, xortê me di wê di wê bindestiya rejîma qirêjî ya DAIŞ de jiyana xwe ji dest dan, şehîd in elhemdulillah em bi wê şehadeta wa serbilind in. Lakin di eynê weqt de em bi azadbûna wê jî serbilind in ji ber ku di azadbûna Kobanê de me yekîtiya miletê Kurd ro Başûr û Rojava me ew jî dît cihê serbilindayiyê ye. Hêviya me bêguman nêzîk e jî hêvîke xurt e jî ku em di Efrînê de jî înşeallah nêzîktirîn weqt de wê bibînin. Welakin yanî ev cil û berkê ku te behs kirin ku çiqa ciwan in, ew cil û berk hêdî êdî winda dibin. Em êdî wan cil û berka em di Newroza tenê de dibînin, em di şahiya de dibînin, em di daweta de dibînin. Hêdî hêdî ewna di nav civata me dirabê. Gelek sedemê wê hene, gelek sebebê wê jî hene. Lakin ji me tê xwestin ku em wan em bêjin komele, em wan saziyê diaspora em xurt bikin, em qewîn bikin. Tecrubê mileta hene. Miletê cihû heye, tecrubekî berkî balkêş e li ber çava ye ku heta niha nehatine helandin. Ême wextê ku em karekî ecele nekin tirs heye ku em bêne helandin. Em ne dijî wan miletan e, wan dewleta em hewandine, wan dewleta qîmet daye me, kaxezê xwe dane me, pasaportê xwe dane me, cihê şehnaziyê, cihê serbilindayiyê ye. Bêguman em bi wacîbatê wa jî dirabin. Û ev na tiştekî elhemdulillah cihê serbilindayiyê ye ku miletê Kurd ne wek her miletayê jî. Em bi erk û wacîbatê wan dewleta jî dizanin. Lakin di eynê weqt de jî metirsiya ku em bêne zarokê me, bêne helandin ew jî metirsîkî ceddî ye. Xizmetekî gelekî mezin ji me tê xwestin ku ji bo xatirê pêşeroja Kurdistanê ew zarok neyêne helandin. Baş e. Ev girîng e doktor ji ber ku xelk gotina te wek nesîhet, wek ibret dibe. Yanî ema bira malbat netirsin zarokên xwe, zarokên me biçin nava zarokên Norwêciyan xerab dibin, biçin nava Almanan xerab dibin, biçin nava Frensiyan, Holandiyan xerab dibin. Hemû ew civak te got yanî ne civakên xerab in. Di tecrûba min de nerînekî ne rast e. Me dîtiye yanî bira tevlî civakê bibin ji bo ku întegre bibin. Gotinekî Gandî heye. Yanî Gandî şexsiyekî gelekî meşhûr e, di Hindistanê de karekî mezin kiriye. Dibê bere mêjiyê te vekirî bî, bere ba li her cihî li te bixî. Lê şiyarî xwe be, bere ba te ji qormê te nerakê. Têkiliya xelkê bikin, têkiliya Norwejiya bikin, Almana bikin, Belcîqiya bikin, Holandiya bikin, têkiliya ola bikin, têkiliya netewa bikin. Lê şiyar bin, Netewa xwe, kurdîtiya xwe, çanda xwe, kultûrê xwe, tiştê ku bav û kalê me di me de çandine, gerek ewna li ber ba neçê. Ev girîng e. Doktor em werin ser Rojavayê Kurdistanê. Tu tu rast li Ewropa dimînî lê her dilê te li Rojavayê ne. Em wê êşê jî dişopênin. Dibînî yanî tu tu dizanî li Rojava çi dibe çi nabe. Xelkê me êşê dibîne, diêşin. Çawa dikarin tehemula vê yekê bikin? Yan jî çawa tehemula vê yekê dikin bi rastî doktor? Bêguman em bi wê êşa wa jî em aciz in, em bi wê êşa wa jî vedihisin. Yanî ne ku em li diasporayê ne, em li welatê penaberiyê ne, em wê xemê nakişên. Na. Bêguman her însanekî, her kurdekî, her zarokekî kurd neynûka wî na têşê, dikeve bin îşkenceyê de, dikeve bin birçîbûnê de. Bêguman yanî em em di hindir wê xwe de bi qamişlokî em dibêjin em diperitin. Diperitin. Bêguman yanî. Welakin tiştekî gelkî girîng heye kekê Dilbixwîn. Miletê Kurd ev ne cara yekem e ku ev îşkence û pirsgirêk û hewldana helandinê li ser wî natê meşandin. Miletê Kurd heta îro zindî ye bi yek tiştî, bi hûweriya wî na, bi kurdîtiya wî na û hêviya xwe qut nekiriye. Ji ber wê yekê dîsa jî eger ez karibim şîretekê bikim yan jî eger ez di cihê şîretê de bim, yanî ez birakî wey biçûk im, eger ez di cihê şîretê de bim ew di zehmetiyê de ne, bêguman hêviya xwe qut nekin. Hêviya ku sibe wê xweş bê wê hêviyê qut nekin. Tevlû vê qa zehmetiyê, tevlû vê qa îşkencê, tevlû vê qa birçîbûnê hêviyê qut nekin. Gandî dîsa jî zê gotinekî wî ciwan bêjim, yanî mirov nimûnê mileta ber çava dibînê. Gandî gotinekî wî gelekî ciwan heye, dibê eger perê te winda bûn, tiştekî bi qîmet winda bû. Eger şerefa te jî winda bû, Tiştekî ku nayê tewîdkirin bi peraş te winda bû. Lê eger hêviya te winda bû her tiştê te winda bû. Hêviya xwe winda nekin. Ayeta Qur'ana pîroz jî ser zimanê Ye'qûb pêxember ji me re dibêjî demê ku ji zaroka xwe re digotin, digo wela tey'esû min rewhillah înnehu la yey'esû min rewhillahi illel qewmul kafirûn. Bêhêvî nebin ji rehmeta Xwedê Teala. Miletê Kurd li ser heqiyê ye. Miletê Kurd li mafê xwe digerê. Miletê Kurd li heqê xwe digerê. Bêguman zehmetiyê dibînê, bav û kala zehmetî dîtin. Başûrê ku îro rizgar kiriye, qalenekî gelekî giran dane, heta ku îro em di vê azadiya ha de ne, heta ku îro em bi kêfxweşiyê li stûdyoya Rûdawê em bi hev re vê sohbeta ha dikin, bi vî zimanê kurdî em bi azadî diaxivin, ne bê qelen çûwa. Rojekê Rojavayê Kurdistanê jî wê rojeke weke vir bibîne Doktor. Dijmin wê rojê gelekî dûr dibînê. Dijminê me gelek caran ji me re dibêjin bê hûn xewna dibînin. Lê di mêjiyê me de, di dilê me de, di di hêndirwê me de em ne wê xewn dibînin, em li ber çavan jî dibînin, nêzîk e, sobe ye. Gelekî bi hêvî. Bêguman. Gelekî bi hêvî. Xelkê me li wir kesên ku koçber dibin û dixwazin herin Ewropa, tu dibînî, dibînim her roj bi rastî nûçeyên wan pêşkêş dikim, di avê de dixeniqin. Dayik zarok wan dadike. Ji hembêza dayikê zarok dikeve bin avê dixeniqe. Li ber çavên wê. Belema wan dikeve bin. Xewnê li ser kefenan a. Kefen, em miriyê xwe bi kefen dikin. Miletê me wextê ku dikeve wan zehmetiya de, dikeve avê de, di qeyika de, di geymiya de zarokê xwe, perê xwe, jiyana xwe, her tiştê xwe winda dike. Ev na xewnên, hêviyên li ser kefenan a. Rastî belkî heqê min nîne yanî ji ber ku ez ji li Ewropa me ez nikarim ji milet re bêjim neçin. Tu bi dilê xwe neçûye. Ez bi dilê xwe neçûma. Tu mecbûr bûye çûye. Ez hêvîdar im yanî ku ku yanî miletê me nema wê mirinê bibînê. Lê newêrim bêjim yanî ji ber ku wê gazinj me ê kirin wê bê tu jî li Ewropayê. Lê tu tê rojekê vegerê Doktor Murşîd. Bêguman. Heta ku rojek di emrê min de hebe roja ku welat xweş bibe ez wê azadiyê bibînim ez ê vegerim. Cihê min yanî ez sipasdar im, ez sipasdar im ji welatê Norvêc re. Bê ku ez memnûn im jiyana ku dane min, îmkanatê xwe xistine nav destê min de ez gelekî şukurdarê wan me. Lê welatê min Rojavayê Kurdistanê ye, Kurdistana mezin e, Qamişloka biçûk e. Dê biçê ku derê vegerî? Bêguman heger nêzîk jî belkî Xwedê Teala qismet bike ziyaret jî ez karibim herim, lakin rojên ku werê ku ev metirsiya ku DAIŞ û ev museyyeratê tirka û û sîstemekî em bêjin qanûnî wekî ku îro min li Herêma Kurdistanê ne bê çêkirin, cihê min naskiriye, berî 18 salan min ji milet re gotiye ez dawet tiştekî nakim, cihê min li Qamişlo ye, li Tara Hilko ye. Tara? Hilko. Tara çima te Camiya rehmetiyê bavê min e, ez wê minberê dixwazim. Tiştekî dî xema min nîne. Bavê te li wir xutbe dida. Ew cihê xutba bavê min e, ew cihê ku bavê min hêşê milet yanî rizgar dikir, her we'î dida xelkê. Ew cihê mî esasî ye. Ez ne yê siyas, eger ez siyasetê dikim, siyaseta mecbûrî ye. Miletê Kurd em ji zikê dayika xwe derdikevin, ji êş û elema ku serê me tê em siyasetmedar in. Lê cihê siyasî ye jî heye, karê wa ye. Ez siyasîkî heger ez dikim ji mecbûrî. Lê wextê ku her tişt giha cihê xwe, cihê min li wê minberê ye, ez xizmeta miletê xwe bikim. Şêx Meşûqê Xeznewî digot, digot cihê min ew e, rola min ew e, ew bombe, ew ê ku dijmin bi navê olê dixine pişiya miletê Kurd, ez wa bomba vekim. Dîse îşê min ew e. Doktor, gelekî spas û careke din rehma Xwedê li Doktor Meşûq be. Mala te ava te hatî mirov ji axaftinê te têr nabe. Gelekî spas û û te her hebî. Doktor Murşid Meşûq Xeznewî, kurê Meşûq Xeznewî û kesayetiya olî mîvanê min bûyî mala te ava. Em ê te hîn biwestînin doktor. Gelek spas, gelek spas kekê Dilbixwîn, spas bo te û heme karmendê Rûdaw. Çavê gelekî spas. Mala te ava.